Li Şamê li taxa Cober, Artêşa Azad piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re avahiyê nû li wê taxê kontrol kir û şer ta niha li wir berdewam e. Her wisa Artêşa Azad êrîşeke hêzên mîlîşeyên Şîî û leşkerên rejîmê li ser navçeya Teybe bersiv da. Li aliyekî din ketîbeyên Artêşa Azad ragihandin ku wan pira Zemelka ya stratîcî bi tevahî kontrol kir û di encama wê operasyonê de gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem li gundewarê Şamê li bajarê Zebedanî şer di navbera Artêşa Azad û hêzên Îslamî li aliyekî û leşkerên rejîmê û milîşeyên Hizbullah li aliyekî din dijwar dibe û hate diyarkirin ku piştî wan pevçûnan Artêşa Azad û hêzên Îslamî rêbendên Qel'a, Medîq, El-Xizan û Teswînê rizgar kirin û di encama wê operasyonê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek ji wan ji aliyê Artêşa Azad ve hatin dîlgirtin. Li bakurê gundewarê Hemayê hîn çalakvanan dane diyarkirin ku hêzên Cebha El-Nusra êrîşî rêbendên rejîmê yên li gundê Me'an kirin bê ku encamên wê werin naskirin. Di heman demê de li derdora bajarê Mûrik pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de derketin holê û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wisa Artêşa Azad rêbenda Dêrmiherdê ya li bajarê Mûrik bi mûşekên giran topbaran kir û hate zanîn ku gelek leşkerên rejîmê di wê topbaranê de hatin kuştin. Li gundewarê Laziqiyê ketîbeyên Îslamî di operasyonekê de bargehên leşker û şebîheyên rejîmê yên ku li gundê Dûrîn bi cih bûne topbaran kirin û li gorî ku hate ragihandin ku çar leşkerên Milîşya Dîfa Wetenî ku di nav wan de efserek hebû hatin kuştin. Li aliyekî din li derdora Çiyayê Tirkman şer di navbera Artêşa Azad û leşkerên Firqa 45 a rejîmê de rû da û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ziyanên madî gihane wan.